Mêvanên ezîz, guhdarvanên delal. Em ê îro herin li ser derge dîwanê ku Meryem Xan, Siltana Kurd. Em ê jiyana wê hildine dest. Meryem Xan ku Siltana Kurd el maqam kîngê hilda, li kê derê dayik bû, li kê derê çû ser dilovaniya xwe, em li gora parve bikin. Ji me re sê heft destmal hatin, her destmalekî de jî bext û mirazî, êş û jan, heval û hogirtî û dilşadî û dilxweşî. Ev destmala jî destmalek yek bo we ye. Yek bo kedkarê ku yê bernamê ye, yek ji bo dengbêjên nemir li dîrok li eynûka gelê Kurd e. Meryem Xan ku sala 1904 an de li dayik bû li Şirnexê, Dêrgulê. Lê piştî wê Meryem Xan li nav malbateke dengbêjî mezin bû. Hetanî deh saliya xwe jî li Dêrgulê ma. Piştî deh saliya xwe de Meryem Xan di Rojhilatê de gele sirgûnî çêbû. Piştî ku şerê cîhanê yê ya yekemîn gele malbat, gele eşîr, gele kes hatine sirgûnkirinê. Meryem Xan jî ji nav wan malbata de yekê de bû. Malbata Meryemê jî hate sirgûnkirin. Meryem Xan piştî wê sirgûnê çû Rojavayê Qamişloyê. Hat ber çokê dayika xwe rûnişt, bi dest bi yadê rebenê dikir. Keça Ehmedê Botî, Siltana Kurd Meryem Xan piştî ku deh salê xwe çû Qamişloyê ji wê derê keçeke lawîn û ciwan. Malbata Meryem Xanê malbateke ku. Bi çanda dengbêjiyê me hatibû mezinkirin. Meryem Xan ji ber wê yekê hêdî hêdî ku eşqa wê, daxwaziyê wê, fikr û ramanê wê diçû ser dengbêjiyê. Li wê derê malbata Meryem Xanê ji malbateke navdar nas kir. Malbata Bedirxanan. Li bi wê nasiyê de Meryem Xan kurê malbata Bedirxan ji Mihemed Bedirxan re mêr kir. Weke hate mêrkirin ku nêzikê ku 18 û 20 salî bû. Piştî wê gote mêrê xwe da, Ez evîndarê te me jî lê evîndarê dengbêjiyê me jî. Bi dengbêjiya min de tê piştgirî bî yan na? Mêrê wê got soz, ser dengbêjiya te ez li bal te me. Piştî dengbêjiya wê hêdî hêdî ku mêrê wê bi hêrs bû wê dengbêjiyê ji gote Meryem Xanê da yan ez yan dengbêjî. Meryem Xan li evîna xwe ne mezin li ser dengbêjiya xwe biryara xwe da. Ber wê yekê jî li qêrîn dikir bo kekê xwe. Li bin aloy, li bin alo, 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 li bin aloy. Lê heyla, le têno di golê dî do dadayê xwezin sala di ewilî. Söğüda mala Seydol gaza Medine ne düş xudî. Söğüda mala Seydol gaza Medine çepidinî oy. Bireçiyayê me seyran û beraza, sargule noderê wan ji xetê, feranî siwarê davetê dixemilî. Bila kula ku dê bibe bikeve mala fasad û şeytanê kurmanca. Dikire qirêjdayê ji hatine kafirê Kerhan Paşa. Rakirin firqa Entabê Mêrdîn û Meraşê Meletê Suwerekê. Cinyazê bavê te dane çayê Şerefwanê û Qeregê çê û hîwa boy. Li min oloy. Li min olo, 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 li min oloy. Lê heyna, le têno, di golê din o dadayê xwezin sana ewilê. Li min oloy. Li min olo, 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 li min oloy. Dadoy, tu xêr selametî hatî kekê mikanê way. Sana Kurd êdî ku biryareke dijwar hilda. Li Qamişloyê derbazê Zaxoyê bû. Çû mala Ûsivê Şemdîn Axa. Li nêzikî 12 sal wê derê ma. Li wê derê ji xebatê xwe dikir lê belê bo dengbêjiyê, bo çand û hunera Kurd li wê herêmê de tiştekî ku were qeydkirin tune bû, hingî teknolojî pêş neketibû. Meryem Xan hemû kilamên xwe, hemû stranê xwe li ser evîna mêrê xwe dinivîsî. Gele stranê wê bo evîn û hesreta mêrê wê bû. Li Meryem Xan li nav şeva da bû, şev şeva Hecî digot. Bizim eski bela ana. Em ji xelkê re lal û gêj in, ji em xelkê re dengbêj in, ji xwe re lal û gêj in. Hûn ê wekî xwedanê dengbêjiyê derkevin, ew deng tê dengê defê tembûrê ku hetanî hezar sala dûmeşe. Dengbêjî tenê ku ew kesê ku gilî gazindê xwe bi dengê xwe dibêje nîne. Dengbêjî dîrok e, dengbêjî wêje ye, dengbêjî pirtûkxane ye, dengbêjî zanatî ye ku em hetanî vê rojê hatine. Em li dîroka xwe, li kesetiya xwe, bi nasiya xwe em deyndarê dengbêjan in. Hûn heval û hogiran sond bixwin ser ku lal û gêjbûna xwe jî, sond bixwin ser ku dengbêjiya xwe jî.